Min Çekdar, Çekdar Ereb Der'a, sala 2000 Der'a de dayik bûm. Min pênc sal mekteb xwend. Dest pê ke 2016 yani min YBK'ê nas kir. Piştî wî min biryarê xwe da. Yani wekî heremî du sal mam heta 2018. 2018 em wisa bandor bûn tevlî bûn. Rûsya belkî mehekî dîtir bibî çar sal. Yani qederek jî em bêjin em man. Yani yani bajarê Der'a bi xwe ez bêjim yani taybetmendî yekemîn tê naskirin yek jî cesaretî wî. Yani ji ber ku rejîmê Sûrî rejîmeke ewqas zalîm e, ewqas faşîst e. Yani yekemîn rabû vî vî gelê gelekî yekemîn rabû hember rejîm azadî xwest ev gel bû, gel Der'a bû. Ema yani ez vî jî bêjim piştî ku em bêjin qaîde ket nav, piştî ku madiyet ket nav ev ev şoreşê ku gel bê rabû ev şoreş xera bûye. Yani em bêjin parçe bûye. Taybet jî enha jî vî halê hazir em carne dibînin yani nûçe dibînin. Yani her kes nek Rûsa vî bajarî dixwazin, rejîm vî bajarî dixwazin. Yani taybet jî berê demekî yani wisa hat behskirin wekî em bêjin qasa dê mudahele wê derê bike. Ez bi xwe wekî şexs ez pir keyfxweş bûm. Qasa dê mudahele wê derê bike ez yekemîn biçî wê derê ez bûm. Yani min wisa xeyal kir ema çênabû em bêjin niha destê rejîm de bû. Yani şoreşa Rojava em bêjin tiştê herî zêde diguherî şoreş e em bêjin rast belkî ev gel jî azadî dixwaze ew gel jî eynî wisa azadî xwest. Ema ev şoreş çawa? Ev şoreş piştî em bêjin piştî demekî û şûnda madiyet pê neketiye. Yani wekî em bêjin kesayet her kes milê xwe bikişîne ev çênabûye. Yani her kes ji bo gel şer dikir. Bi wisa yani însan zêdetir hîn bandor dibe, zêdetir hîn em bêjin bixwaz bê tevlî bibe, rast tevlî bibe. Ê ema şoreşê ku wê derê rabû yek jî dest pê kir jî behs kir herî esasî herî xera kir em bêjin kesayetî kesayet kun tê de her eşîretekî cuda bû, her em bêjin malbatekî cuda bû, her kes milê xwe de kişand. Yani ji ber wisa ev ew şoreş xera bûye. Yani ev şoreş çima xera nabe yek jî hedef û armanc wî mezin e yani yek yekem em bêjin rast e belkî her her kes dibêjî ji bo azadî ema kêlekê azadî em ji bîr nekin belkî em heqîqetê xwe dibînin vî şoreşê. Em em bêjin vegerin cewherê xwe yê esasî dibînin. Yani jiyanekî xwezayî, jiyanekî bêjin heq e yani her insan heqê xwe dibîne, her insan rastiyê xwe dibîne. Yani bi taybet mijarê heqîqet yani. Ev ya nehat behskirin em bêjin. Şoreşî şoreşî Sûriye, şoreşî wî wê derê em bêjin nehat behskirin. Tenê azadî ama azadî ji bo çi ye? Azadî çi ye? Kes fêr nekir, kes nedîtiye, kes nizanî yanî. Hema şer dikin, dizanin tenê şer bikin yan radibin, gel radibin serhildana wan. Ama ji bo çi nizan, bi xwe nizan. Te nizan rejîm dijminî me ye. Ama vê derê em çawa dibînin hem rast e hem rejîm ne rejîmekî tenê ne em bêjin nizamekî tenê dijminî me ye. Dijminî me herî esasî em bêjin kapîtalîzm. Dijminî me yê ku me ji rastiyê xwe dûr xist. Yanî ev tiştana dihêle însan xwe yanî vî vî em bêjin diyebekê girê xwe girê diyanî vî jiyanê xwe girê diyanî û şer bikî jî heta dew yanî ez bi xwe taybet wisa digirim dest. Taybet em bêjin dema vî mijarê mijarê jinê dibînin dinêrin nov nov vî em bêjin vî hereketê yanî bi taybet em bêjin yekemîn berî Wekî tê naskirin yanî jin heqê xwe nîne, ewê xwe nîne. Bi wisa yanî bawerbûnekî vî astî nîne. Yanî nehat nehat çêkirin. Em bêjin cîhanê giştî nehat kirin yanî herekete ku wisa dibêjî jin mafê xwe dibîne, em bêjin zilam jî kê ku mafê xwe dibîne, bi hevdu re şer bikin, bi hevdu re jiyan bikin. Ev ya nehat dîtin. Em bêjin wekî ji me re destpêke em bi xwe wekî wekî gelê ereb Ji me re ecîb hat. Destpêkê ji me re ecîb hat. Ji ber çi ye? Ji ber ku me me çawa nas kir, dewlet çawa çi fikir xistiye serê me gotiye işte tenê zilam hêzê xwe heye, tenê ew hêzê xwe heye, jin nikarî şer bikî, tenê dizanî minak em bêjin zarokan çêkî, dizanî minak xorinan çêkî. Ema em tên vê der bi rastî jî bi şexsê çend Yani çend hevalê ku jiyan dikin em dibînin bi şexsê hindekî hevalê ku şehîd ketin yani bi rastî jî ne wisa ye. Yanî rastî ne ev e, rastiyekî veşartî heye yanî. Heqekî hat xwarin jî heye. Gotinî yekemîn ez bêjim derbarê vî mijarê yek jî ked. Yanî insan vê derê yekemîn em bêjin ev mijarê ku em bêjin rastî xwe dibînî, heqîqetê xwe dibînî, xwe re nek hedefek, xetekî çêdikî gorî vî vî hedefê xwe xwe bidî jiyan kirin. Ev bidim aliyekî dîtir jî ez bêjim veger mijarê ked yanî. Ji ber çi ye? Ji ber ku me vê derê nas kir. Hem me dît, hem me qismekî me jiyan kir rast e me me dît yanî. Însan çiqas ked bidê ewqas jiyan hez bikê, ewqas qîmetê jiyan bizanbê. Yanî ez bêjim berê ez çawa bûm yanî li malbatê yanî te nedizanim mînak pere çiqas di destê min de heye, telefon çi ye yanî wekî van mijaran em bêjin. Ema vê derê yanî em me xwe me xwe qut kir, me xwe qut kir ji madiyetê, me xwe qut kir ji em bêjin hindekî mijarê keyfiyetê, me hindek tiştekî dîtir yanî feqet ji bo hedefê. Ew jî hedefê me yê jî yê herî esasî çi ye? Destpêka ez hatim nav rêxistinê dema heval dibêjin Em bêjin çûzlemeyê şexsî heqîqet min ji me re wisa ecîb dihat. Ê ber min digot temam însanekî dirust e ev însan heqîqî ye, ev însan rostî ye ema ne wisa ye. Rostî jî me hindek tişt yanî em bêjin rost e me giştî me fikrî serokatî me nas nekir ema me qismek yanî tiştê ku em jiyanê de dibînin tiştê ku tê nîqaşkirin em bi çavê xwe dibînin yanî ev dihêlê însan yanî Hewl bidî her tim hewl bidî vegerî heqîqetê xwe yê esasî û heqîqetê xwe ti carî jî veneşêrî. Yanî yekemîn em ez bêjim yanî ez bi xwe şer dikim çima şer dikim? Yek jî însan ku derî be bile be dema em wisa fêr bûn hem ji rêxistinê hem wekî çandî me yê der'a dema heqsistiyek tê kirin pêwîst e em bêşî bisekinin. Yekemîn ev e. Duyemîn çi ye? Nav yani ji bo gelê giştî em bêjin ez ne ji bo tenê malbatek xwe şer bikim. Kem eger ji bo wisa malbatek xwe tenê ji bo dayikekî tenê şer bikim yani dibe ku ez pir winda bikim. Ema ji bo gelê giştî ji bo dayikê giştî ez ê şer bikim, ji bo welat ez şer bikim ez ê ti carî winda nakim yanî. Eger şer bikim jî serdem ku bêjin Bikem şehadetê jî ev ye yanî ti carê em ser me wisa bandorî nîne. Yanî me şer dît me em bêjin çend car em ketin hindekî hindekî şer me me rostî hindek tişta dît rostî jî. Yanî însan ku şer dike em vê derê şer dikin ji îdeolojiyekî şer dikin. Bi baweriyekî şer dikin ema yê qarşî me yanî tiştê em bêjin baweriyekî nîne tiştekî nîne. Feqet dîsa ez vegerim mijarê madiyetê. Feqet ji bo madiyetê xwe menfeetê xwe Ji bo malbatekî tenê şer dikî, ber wisa jî ne cesaret bikî şerê xwe xweş bikî ne jî em bêjin dikarî dev jî berdidî. Yanî ev şer rast e niha belkî em bêvajûyekî pir giran derbas dibin. Yanî yek jî ez bêjim bêvajûyekî weke rexnedayên ji bo me tê. Ev erd ji ji Erdogan re em bikin cehenemê yanî bixwazin tiştekî em bêjin şerekî bikin dîsa dubare bikin pratîkek wekî berê dubare bikin ev îdî wekî berê em nemane yanî bê ku em bêjin em wisa gûr xwe şer bikin em wisa em bêjin normal şer bikin yan bêşî nas bikin ev tevrê me îdî pir cûda bibe yanî. Tê gotin em bêjin Em giştî jî dizanin. Yanî dewlet bi taybet kîjan dewlet be bile be ez bawerî xwe bi vî dewletê nayînim. Ber çi ye? Ji ber ku niha em ji bo em bêjin wekî demokratiyekê ew dikin. Wekî em bêjin ji bo gela ew dikin. Em dixwazin gel xwe bi xwe re rêve bikî. Ema ev tê çawa tê tersê fikrê dewletê. Bi wisa qebûl nekin, nikarin qebûl bikin yanî. Ême destladarî nîne, ême em bêjin Zor destî nîne ew ew dîtir em bêjin madiyetê dîtir kem bêjin her kes dikarî minek biçî gel gel re ew bikî nîne ême çawa ême em gel diparêzin gel ew dikin ji ber wisa dibe xeteriyeke ev ye dibe xeteriyeke ji bo dewlet ji ber wisa dewlet her êrîşî me dike yekî dîtir jî Em bêjin berê jî wisa bû ji dest pê ke şoreşê dest pê Rojava de dest pê kir yan Sûriye de dest pê kir ev bû ji yek em bêjin lê silah tê deleme kirin. Yanî her silah ku tê çêkirin ew tê çêkirin vê derê deleme dikin ser gelê me deleme dikin ser me deleme dikin. Yanî gelê me gerek yanî ji vir û şûnde êdî nas bike yanî. Belku heqîqetî berçav hene yanî îsbatê me berçav hene yanî dewlet çi ye em çi ne em ji bo çi şer dikin del dewlet jî ji bo çi şer dike. Ev gerek gel xweş nas bike yanî rostî xwe rostî xwe vegere rostî jî. Yanî ev jiyan ev bandorî ku ser gel ev ne ne ji gel re tê ev ji dewlet re tê ji sîstemê re tê. Yanî gerek gel van tiştana bi taybet nas bike îdî tî îdî dema van tiştana nas kir î her tiştî nas bikî her tiştî yanî tiştê ez bixwazim bêjim ev e bi taybet ji bo ji ciwanê kurd ciwanê ereb gerek heq yek yekemîn jî heqîqetê xwe nas bikin yanî vegerên cewherê xwe em bêjin nas bikin kîjan xetê bimeşin yanî çima bimeşin yan eger dixwazin şer bikin jî çima şer bikin ji bo çi em bêjin şer dikin tiştê dixwast bêjim ev e.